Fikrekî wî jî çêdibû, hestekî wî jî çêdibû, nêzîkbûnekî wî diçe ji xwe min destpêka wek însan milê ruhî de wek diyanet berê sihrê ew magê, macek dest pê kiriye û piştî wêngê bi awayekî em bêjin wek merheleya tewtamiye ku her klanekê ji wan her qebîletekê ji wan em bêjin wek tewtamekî wan hebû xwe li bin de parast û bi rêya wî ji ber wexta me gotî xelekê dî jî de însan jiyan kir çaxê ji xwezayê hez kiriba yan em jin jî tirsaba tiştekî xwe sembolîk çêdikir û wê klanê ew wê qebîletê bila û ser wî asta de jiyan kiriye û piştî wê hingê ça wek berî çandinê ew bike û bûye gund wan ev vê merhela klana dest pê dike û ne mana wê ku em wek ji qîmet û nirxê ê klana kêm bikin ji ber em wek dîrok bila em baş mesela binêrin dîroka însaniyê 98%, 99 dîrokê ser vî asasê klana jiyan kiriye. Wek klan em bêjin nêzîkî 25 kes e heta em 50 kesî li vê klanê de xwe jiyan kiriye. Yanî wekî hinekî tengbûn hebû. Wek em bêjin ne zêde wisa berfireh bûba eşîreteke mezin ya em bêjin bûba gundekî mezin ya bûye bajarvanî wek em bêjin împeratorî ya dewlet vê de yanî dîroka a gundîtiyê û a bila şaristaniyê wek medeniyet ew wek serdem ew wek wextê wê ew kêmtir e ji vê dîtir. Bîtir însan xwe bi ser asasê klana û qebîleta wan jiyan kiriye. Belê. Na girêdayî wê şêweyê jiyanê ez xwazim hindek em berfirehtir bigirin dest. We ji got kabîle hatina avakirin, klan çêbûn. We heman demê bal kişand ser mijarekê. Mînak ev hindik jî wisa ji ber mijara totem we anî ser ziman ez xwazim wê hindik em bigirin dest. Niha her tişt eceba ji ber ku ji wan re pir pîroz, pir cuda dihat wisa û heman demê wate nedidan. Ez xwe wate didim. Di dîrokê de aliyê rih wekî rih wekî qîmetdayîna xwezaya xwe, derdorê xwe ji bo vê hûn dikarin çi bêjin? Yanî wext xwe me wek yanî çaxê em bêjin wextê klana însan jiyan kirî wek sîstem wek rêxistinî wî asasî rêxistin kirî bû. Nem wateyê wî me got em ku em ji qîmetê wan kêm bin. Bes li wê serdemê de astê zihniyetê wisa bû. Wexta em jin tiştek çêbûba diyardek tiştek qewîm bibe ya ya tiştekî fayda wî jî hebe, menfaeta wî jî hebe sembolîk nêzîk dibû, bi ruhiyet nêzîk dibû, karî li gorî li gorî mesela çaxê diyardek çêbû jî tirsa hebe maneke dayê. Çaxê fêda wî jî hebe maneke dayê. Bîtir ruhiyet dayê. Ne wekî nûhal vî wek wek şaristaniya evro bila em tê de bila evro em tê de. Wisa ew zanistî zîde pêş neketibû. Heta karibê her tiştî milê zanistî de bila wek fehs bike, bila takîd bike piştre ev tişt çawa çêbûye, baran çawa dibarê, ev xwarin, ev nebat, ev heywan çawa mezin dibe, çawa bi rêve çawa çawa zîde dibe, çawa mesela jiyana wî wê astayê negeşt be wî astayê bila em lê zanistî de. Wek zihniyet zîde wisa weke nuha însanê destpêkê ne wek ê nuha bû. Îjan fêr dibûn. Mirov dikare bêje demê zaroktiyê piçûk. Demê zaroktiyê piçûk wek erebî bêjin merhele tufûlet şu'b ew tufûlet însan. Bes ne mana wî ku wek em bêjin li astê wek wek heywan bû. Ne wisa jî bes karî xwe jiyan bike yanî te cidabûnê wî ji heywan hebû. Gelek hebû ji ber me wek taybetmendiyê ê ê ê serê wî bedenê wî fîzîkî cida bû ji yê dîtir. Belê heman demê ew dema civaka xwezayî wekî demê serdemê xwedavendan jî tê naskirin. Ji xwe destpêkê jin bû xwedawend, wek em karin bijin ew serdem bi milyonê sal e însan xwe bi rêve biriye wek jinê bi rêve biriye. Li gorî xwezaya jinê, xwezaya jinê wek wek enerjiya mê bila, wek taqeta wê mê hem wek taybetmendiyê wê û taybetmendiyê erdê jî. Mesela erd kem bi mirov binêre, erd wekî tiştekî mê ye, berhemet de. Û wisa eynî weqt jinê jî berhemê wê zehftir bin berhemê ê mêr bîtir parastin bû kem jin mîkanîzmê wî ku çawa parastin bû nêçîr bû karî kar nedîtir bika bes wek xwedîkirina zaroka wek em bijin civakê bi rê ve bibe ew. Ew wezîfe wisa destî mêr de nebû û mêr jî nizanî ku ev zarokeke çê dibin rolê wî jî tî de heye. Wextêka tê berî zayînê 2003 salî 3200 salî dibînê dibînê ku rolê wî jî li ayna van zaroka de heye. Fekerê û radibê piştî qonaxek çê dibê serdema dayikê tê wergêran ew jî tê guhasin ji serdema a Babila a dikûrî dibê. Belê em beriyê derbasî wir bibin dixwazim mijarê din jî em hindik berdewam bikin. Û vî milî de ez hindik dixwazim behsa koça civakî em bikin. We behsê kir li Mezopotamya jorîn de li Hîlala Zêrîn civakbûyînekî bi qîmet pêş dikeve. Û di nav vê civakbûyînê de jî gund ava dibin, jiyan berfireh dibe, şêweyê jiyanê afirandina jiyanê de pêşketinê pir mezin çêdibin. Nav wî milî de piştî wê behsa koçekê berfireh tê kirin. Milet ji wê derê lêgerînê wan çêdibin. Axên nû, avên nû, cihên bereket digerin. Derheqê wî de hûn dikarin çi bêjin? Ji xwe me got şert û merce çêbû li Rojhilata Navîn de giştî û Mezopotamya û tavanê zêrî û xilal Hilal Xesîb taybet rexê em bijin rexê tavanê zêrî rexê wî ne ku hemû ew ê em karin bijin destpêkê li aliyê Mezopotamya bilind Ji ber Mezopotamya binî a xwarê bila milê wextê ke Somer şaristanê li vir hêj şert û merc hazir nebûye ke amade nebûye. Ew wir de wek ava Dicle Firatê hîj istiqrar akincî çê nebûye. Vir weke dibêjin hêj merhela negehiştiye ke ev ev herêm bîtir bin avê ve maye. Em bin milê Mezopotamya serî Mezopotamya serî û alê milê tevanê zêrê rexa a hindirî bila bîtir li vir civakbûn xurtir çêbû. Ji merhela ke em bîn klana derbas bû. Bi derbas her ev jî serdema a bila A berî ke dîrok bête nivîsandin, berî ke ew bes li vê vê taybet milê Kobeklî Tepa li vir wek însan geşte asteyekî mane da heyatê, mane da zîdebûnê, mane da parastinê, mane da mirinê ku li wir de wek perestgehekî xwe çêkir, şikevra çêkir digihe serdema berî ve 10,000 12,000 sal ew ku em dibînin li vir li vir dest pê kir û piştî li gorî şert û mercê jiyana wî ber û derê dîtir çû, ber û milê Asya dîtir çû, ber û Ewropa çû, ber û nêzîkî Hindê çû, ber û Asya Navîn çû. Yani li vir de koçberî ji vir dest pê kirî. Hem wek koçberî jî li gorî şert û mercê wan û û li wê serdemê jî zihniyet jî hêdî hêdî em taban ev xwe bi milyonê sale dest pê dike. Zihniyet pêş dikeve, fikir pêş dikeve, pêwîstiyê wê zêdetir dibin, çi dibe li herêma katî de hemû pêwîstiyê wî pêk nayên. Wê ça wek pêwîstiyê xwe li xêr herêm bînê. Her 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 civakbûn heye bes ew civakbûna wan negehiştiye astên bijin şaristanî. Li vir koçberî çêdibe li gorî pêwîstiyê dibî. Weke çawa nuha em bijin ev globalizationa nuha aleman a nuha zû wek alemekî li milê teknîkî bîtir. Weke nuha em bijin ev çawa Amerîka bi rê ve dibe bi taybet milê ê teknîkî û zanistî ku wek dibînin însan wek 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 gundekî kiçik yanî ji ber ev teknîka zêde berfireh pêş ketiye. Li wir jî mînê ewlemek çêdibe. Yani iş beşer iş însaniyet iş herêmekê çi herêmekê. Iş xwe milyonê sala dimîne heta yani ev jî li vir de globalizasyoneke çêdibe. Senterê wê kide senterê senterê wê ev Mezopotamya ye û qabîlet û beşer û qewm û ew ji vir dest pê dikin. Di dîrokê de em pêşketina mîtolojî jî meraq dikin. Ji ber tiştekî balkêş e, belkî ji bo me pir wekî çîrokan jî tê. Em bêjin însan bi darekê re diaxive, dar bersiv dide. Ajalan re diaxive, ajan jî bersivê wî dide, hevdu re sohbet dikin, diaxivin. Ev çawa dibe mînak aliyê mîtolojî de ev çawa pêşketiye li gora nêrînê we? Li gor nêrînê me mîtolojî, mîtolojî te wek tê em bên milê zanistî em mîtolojiyê şirove bikin. Hinek mesela bên mîtolojî mesela derewe yan ne serast ne rast e yan çîrokeke ya xurafeteke bi erebî dibêjin. Mîtolojî çawa bi mîtolojî mana wê tê aliyekî zanistî ke di nêzîkî mîtolojî bi. Ji ber mîtolojî tê her mîtolojiyê de xwedawendek heye yan xwedayek heye. Ew xweda jî mesela xwedayê wî gel ye ew ê bila ê wê ê wê ê wê civakê ye bila. Û ew mîtolojî berî her tiştî xwedawendî de heye. Rolê xwedawend çawa ew mirov û xwedawendî xwe û xwedayê xwe bila. Wê ew wek xwedayê çawa wê diparêzê, çawa xweşiyê jê re tîne, çawa nexweşiyê, çawa îşa jê re tîne, çawa rolê wî xwedayê heye. Her yekê wisa wek em mîtolojî em mîtolojî ne ku bes hema hema çîrokek e. Mîtolojî û destan hinek me destan tê alê destan tê şexsek e, melîkek e ya min şamanek e, kahinek e ew wek Xwe însan e bayne me em bîne milê mitolojî xwedawend heye. Xwedawend û civak û jiyana wan a rojane û çawa li gorî li gorî li gorî erf û adetê wan li gorî bila emir danûstandinê wan nêva wî xwedawendî û wan însanê ke baweriya xwe wî xwedawendî tîn. Yanî mîtolojî ew jî qonaxek e. Me got destpêkê wek însaniyet nêzîkî sihrê dest pê dike bike mîna wek dîn. Ev dîn wek ew çênebûye vê de sihra magîke bila magiye û dûra mîtolojî tê merhala mîtolojî tê. Piştî mîtolojî merhala em bijin a dîn tê û ji xwe her dînê vê dînê de ke batinî bin jî em bijin serdemê diyanetê dikevin bin û diyanetê batinî jî bin û ew em bijin niha diyanetê şimûlî hene wek em bijin diyanetê Brahîmê em bijin Cihû Mesîhiyet Îslam li vana jî de bi xwe mîtolojî hene ne mana wê ew mîtolojî ew çîrok derewek ew tişteke bûyereke qewimiye jî Berî nuha bi hezarê sal e. Bes însan însan çi atîfa xwe li nêv kiriye, fikrê xwe li nêv kiriye zêdebûn tê çêbûye. Bes li wir de li cewherê wê mîtolojiyê heqîqetek heye. Heqîqetek heye tiştekî şirove dike. Weke em bêjin mîtolojiya em bêjin xwedawendê wextê ê înan e. Me dem jî xwedawenda jinê ew kan bijin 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 a a inkî bila a yumkin Nînorta heye ew bijin min destanê jî mesela Gilgamiş heye bijinek mîtolojî û destaneke jek cida ye. Em karin vî yani ew jî bi hezarê sala em karin bijin însan ser asasê mîtolojî jiyana xwe birêva kiriye ku tiştê ke qewimê xwedawan jî wî tiştê birêva dibe. Çaxê nexweşekê tîne, çaxê îşekê tîne, çaxê tiştê wî bi ew dike, hîviyê wî ji ba ji ba wî xwedawendî ne, ew ji ba wî ba wî îlahê, ba wî xwedayê wî ne. Belê. Em dikarin bêjin pêşketina mîtolojî hindik bi vê ve girêdayî bû, hêstê însan, maneviyeta însan, exlaqê însan. Yanî ilim di vî alî de wisa ji ber bingehê pir seranser dibîne qebûl nake. Dibêjin mîtolojî bingeha wê qebûl nake, red dike. Lê di mîtolojiyê de dema mirov digire dest, qasî me bi xwe ji wisa hindik lêkolîn kir, me xwest em fam bikin, em pirtûk jî xwendin, bal dikişîne ser vê. Însanê ku li ser bingeha mîtolojiyê bigere, rast çi ye, şaş çi ye, neheqî çi ye, heq çi ye, dostanî çi ye, dijminahî çi ye. Erê, mirin çi ye, jiyan çi ye. Belê, jiyanê de rû bi rû mînakan dide. Pir bi xayalî jî bê ya rastî Mirov dikare bêje heman demê bi çîrokekê aliyê ehlaqî wekî perwerdeyekê pêş xistine. Ji xwe ji xwe wek mîtolojî tiştekî mîtafîzîkî yanî tiştekî fîzîkî heye bes wateyeke mîtafîzîkî dî de heye. Yanî hûn bînin ev ji xwe me got edyanê batinî şemûlî ne jî ne li wana jî de mîtolojî heye. Zanist çima çima vê redê dike? Dibêje tişt delîlek îsbatek nîne ku ev tişteke mîtolojî dibêje rast e. Mesela wek belgeye wek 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 şînwarek wek tiştekî thabit nîne ku ev weke mînak em dibêjin mîtolojiya Hawa û Adem û melayiketa û Xweda ku mitin behs dike. Be zanistî dibêje ev tiştekî Hawa Adem nîne dibêje heye. Neke hebê jî mesela dîn wê behs ka û hatiye ji wextê Somera, wextê her heft xwedawendê ê Somera Ankî û Înana û bila Ano û ev wisa ev vî milî mesela çi wisa hebû wextê Somera hebû zanist wê bijê çi wisa bijê wek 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 Adem bijê ka potê wî bila wek em bijin şînwarî Adem bijê ma nedîtir ti dera zanist me bijê isbat nekirî eno çi wisa heye ber wê înkar dike qebûl nake ev mîtolojî tu dikar îsbat bikî li milî li milî bila li warê wek tecrübe tu dikar ev tişt îsbat bikî ev tişt heye. Wisa min zanist nêzîk dibe qebûl nake bê bê hest û fikrê însan zêdebûn tê kiriye nê nê vê vê çîrokê de vê bûyerêka çêbûyê wê îsbat nake. Pirsgirêk rast e ji wan ez pê.